Leşkerî girêdayî bi gel. Dema ku gel xwedî li erkê xwe, li mafê xwe, xwedî li berpirsyartiya xwe derkeve, çi êrîşên ku li ser herêmê me ku pêk bên, em ê wan êrîşa bişkînin û wê êrîşên dewleta Tirk jî wê vala derkeve. Niha dewleta Tirk di krîzekî pir mezin de jiyan dike. Xelasiya xwe êdî dibîne ku êrîşî herêmên derdorî xwe dike. Ji bo wê jî ev krîza hanê wê ji bo wî berdewam be. Niha em dibêjin ev serdema nih ya ku em êdî jiyan dikin yê ku gerîla bi tîpên zêrîn dinivîsînin, em dibêjin ev serdema hanê wê dawiya Erdogan be. Îro em henin. Gelê me heye, şervanê me henin, hêza me heye, YPJa me, YPG heye, em karin dagirkeriya dewleta Tirk em têk bibin û em rê li pêşiya dagirkeriyê jî em bisekinînin. Em ji her demê û ji her wextê jî bihêztir in û em xurttir in û vê rastiyê jî hetanî dijminê me jî vê rastiyê nas dike. Ji bo wê jî me dema ku me got, Di rastiya şerê gelê şoreşgerî de dema ku gel xwe amade bike, xwe hazir bike, tedbîrê xwe bigire li hemberî van êrîşa dewleta Tirk vê rastiyê jî zane. Ji ber wilo ti carî nikare cur'et bike ku derbasî axa Rojavayê Kurdistanê bibe. Bi rastî ji bo êrîşê Tirkî ku li ser me, bi rastî em wan şermezar û ne'let dikin û heta riya dawiyê jî. Îro ro çi qeysî însanê me şehîd xistin, jin, keç, zarok, kurdê miletê me penaber kirin, hecîrandin, ji malê wan derxistin. Ew nasekinin. Rastî em gazina ji tirkan jî nakin. Çima em jê nakin? Dijmin in. Wê her tiştî bikin. Bes gazina me ji kê yî? Îro gazina me ji van dewletê netewî ê ku alîkariya Erdogan dikin. Rastî.